Ey mêvanê dinyayê, qey mala heq axret hîç bîra te nayê, xwe hîç quran neke li ser erd û milkê Xwedayê. Zaf însan hatine û çûne ji vê dinyayê, hinek ketine nava baxçê gulayê û hinek jî ketine derd û kulayê. Ev jî li gora emelê wayî gokirine li vê dinyayê. Ey mêvan! Zaf li xêra te pêxemberê ummetê, neyarê te îblîs û nefsa zîlletê, ti car ji bîr neke vê nesîhet û şîretê heta gotarê axretê. Ey mêvanê dinyayê! Ti car neke bêdiliya dê û bavayê, amaneta cîran û dost û aqrebayê. Zaniba qedr û qîmetê wê umrê ku daye te Xwedayê alemayê. Ti car neçe pey wê nefsa ku te dûr dike ji Xwedayê. Kesî xêr nedîtiye ji neqencî û xerabiyayê. Ey mêvan! Eger ku tu destevala harî axretê, tê zehf bibînî zor û zehmetê, hem jî felaketê. Tu guney li xwe neke vê neheqî û vê eziyetê, bitirse ji Rebbê îzzetê, daxine ku tu li axretê nemînî bêqîmetê. Ey mêvanê dinyayê, ciyê xwe xweş bike li qabrîstanayê. Ti car birayê xwe yê misliman neke neheqî û zorbayê. Bi ehlaq û bi heya û bi terbiye were naskirin dinyayê. Qarşî însana ne gur be û ne rovî be, bi edalet û bi rehm û medenî be, ne cahîl û ne cimrî be, comert û hakimî be. Hem şakir û hem safî be, ne nankor û asî be. Bi sebr û bi limêj û bi rojî be, hem rast û hem dogrî be. Ji dînê xwe re sevdalî be, taqene Xwedayê alem ji te razî be. Ey mêvan! Ti car neçe pey wayê ku te dûr dikin ji Rehîm û Rehman, riya te riya Îslam û Quran, hem riya Muhammed Mustefan. Evana ji bona te tev îlac û tev derman, daxenê ku tu li axretê nebê bargiran. Ey mêvanê dinyayê, zanibe qedr û qîmetê wa nîmetê ku daye te Xwedayê alemayê. Bêne cî emrê Rebbê îzzetê, suneta pêxemberê ummetê, daxenê ku tu li mahşerê nekişînî eziyetê. Dûr bibe ji fitne û xîbetê. Ti car neçe pey nefsa zîlletê, daxenê ku tu bibê vezîr. Hem dinya û hem li axretê. Şiyar bibe ji xefletê, dûr bibe ji cehaletê. Qey tu nabînî vê tofan û îbretê. Hero hinik diçine rehmetê, tî jî mayî lêviya saniye û saetê. Gava ku emr bidê Rebbê îzzetê, Ezrahîl nadê te pênc deqa muhletê. Poşman bibe ji wan sûc û xetayê xwe yê cehaletê berî gotarê axretê. Ey mêvan! Ew ê şadebûnê ser te bide ziman û dest û nigê te, qey hîç gunhê te nayê bi te. Daxene gotinebê poşmanê dinyayê, dûr bibe ji neqencî û xerabiyayê. Heçî ku çûne pey nefs û îblîs bûne perîşan û rezîl. Heçî ku herin pey Quran û sunnetê wê bibine ehlê cennetê. Ew ê bibîn nûr û cemala Rebbê îzzetê, nabînin zor û zehmetê. Ew ê bibine xwediyê bax û baxçeyê cennetê, ew ê xilas bibin ji wê ezabê şîdetê. Ey mêvan! Ji bona dinyayê çawa bê îş û bê kar nabê, ji bona axretê jî bê îbadet û bê taet nabê. Hem huzûr û seadet jî bê îman nabê. Daxane ku tu li mahşerê nemînî bê kes û bê xwedî, bi xwe re bibe hem îman û hem qencî. Ey mêvan! Hin danavê bi qasî mîsqalê zere xêrê te hem jî şerê te, bere heya te hebê ji te. Tîcar nebe ehlê fitne û xerabiyê, bibe ehlê qencî û başiyê, daxane ku tu li mahşerê nekevê şermiyê. Ey mêvan! Bitirse ji Rebbê. Bitirse ji Rebbê alemê hem gîzlî û hem aşîkere. Ti car neçe pey nefsa emmare, daxene ku tu li axretê nemênî bêçare. Ey mêvanê dinyayê, tu jî tê rojekê here ji vê dinyayê. Bi destê xwe li xwe bide xêr û sedeqayê, nehêle lê viya kur û keçayê. Ey mêvan, nayê bi te re ji wî mal û milkê te yek derzî. Eger ku te kiribê wê werê hem qencî û hem başî. Ji ehlê xwe re bêje riya Quran û sunnetê, daqena paşî tu nekişînî axîn û hesretê. Bikeve nava qenc û salihê ummetê, daqena ku tu jî bibînî huzûr û saadetê hem dunya û hem li axretê. Ey mêvan! Eger ku tu bê emelê salih kevî qebrê, weke însanekî ku sobeberî nizanibê û kevê behrê. Çi xatir kê qêrîn û hawar kes ji te re nabê hevar. Ama eger ku te xwe re birbê emelê qenc, tu li wê xerîbiyê namînî bê heval û bê kes. Ey mêvan! Eger ku tu sedsalî bimînî li vê dinyayê, tê rojekê herî ba bav û kalayê, ew ê ji te bipirsin hesabê va rojayê. Tê bikevî sorgî û mehkemayê, ji dil tobe bike berî ku tu herî ji vê dinyayê.